پارتیا دەم لیستەیە خۆیان کاندیدات و نامزەتێن هەڵبژارتنێن هەرێمی ئەشکەرە کرد. باش gelek kes ê berê ku di nava HDP de bûn û ê niha dizanin ku ev lîste li Qendîlê tê amadekirin û li ber çavê mîtiyê jî re derbas dibe. Pişt re ji raya giştî re diyar dibe. Yanî gelê Kurd ê dawî ku ev lîsteya hanê pê dihese wekî her kesî pêşiya medyayê de li daxuyaniyekî de lîste eşkere dibe. Niha ev lîsteya hanê ku eşkere bûye tedî niha tu ji Dem Partî tu ji Tuncer Bakiran bêje çi eleqeya we û PKK heye bê na haşa hemû PKK tiştekî me û PKK nagêje hev bû ava me cokî re derbas nabe ew rêxistin nekin em rêxistin nekin rişma me ne di destê PKK de yî na tiştek ku lo çi neyê lê hemû kes dizanin ku ji dema Sabrî Ok li Tirkiyê bû ev rêxistin bi rêve dibirin niha yekî din cihê Sabrî Ok girtiyê li wê derê ye ew Tuncer Bakirhan û ev ê derdora wî bi rêve dibin. Îja ev lîste eşkere bû baş e camê ra xwe hazir dikin derbasî hilbijartina bibin hilbijartinên herêmî li Tirkiye dagirker dewleta dagirker rejîma dagirker di tevlî hilbijartina jî dibin lê dewleta Tirk dewleta dagirker e ev hilbijartinên herêmî ê dewleta Tirk ê rejîma Tirk a dagirker e. Baş e baş wê derbasî parlamentoya Tirkî jî bibin a dewleta Tirk a dagirker qence baş ev jî baş lê ez çi ji we re bêjim yanî baş hûn derbasî hilbijartina dibin hûn derbasî parlamentoyê dibin îja ew sîlahê di destê we de ji bo çi ye ew çekê wê ê ku din Kurd pê tê kuştin Tirk tên kuştin ew ji ber çi demekî eger rê li pêşiya siyasetê vekirî be ku tu rabikarê siyasî bike di nava şaredariyê de di nava parlamentoyê de baş pêwîstiya te bi çeka çi heye min berê jî gotiye ez dubare dikim çekên PKK niha ne çekên tevgera rizgariya netewî ye ji ber ku armancên PKK ne armancên tevgerên rizgariya netewî ye ev ê mesela hanê zêde yanî birfirehî li ser biaxivin di dawiya program de lê di vir wilo bi şêweyekî Kurd bijî me xwest ez vê gotina hanê dubare bikim lîste eşkere kirin baş e ez nizanim ez wan nas nakim yanî xwest ez mir nederî jî ez wan nas bikim lê xelkê me ê bakurî niha dizanin yanî kî ew zarokê kî ne û çi kirine û bavê wan û kalê wan û di nava kurdayetiyê de heya çi derecê xwedî rolin xwedî kedin ser asta malbatî ser asta takekesî helbet ê ku li cem PKK bibe kandîdat ne li tenê li cem PKK prinsîpa normal a di nava dinyayê de ku kesayetiyekî aktîv be kesayetiyekî xizmeta civakê kiribe ew jî bav û kal û yanî ji malbat û ji terbiyekî ji dibistanekî welatparêz civaknas civakhez mirovatî hez kesekî wilo be ancak dikaribe ji bo xizmeta vî gelê ham bike helbet PKK baş bêjing kiriye baş birî û anî heta ku ev lîste derketî yanî ez nizanim yanî ka yanî çend sezayî temelî tê de heye ez nizanim yanî ez kî homoseksûel e kî ne ez nizanim dibe ku di nava vê lîsteyê jî de hinek hebin
جبركو يعني إيدي PKK ريكلام وتشويق به مثلا هاني دكي يعني بارتيا هري جبركو پر ديمقراطيك خلکê di hundirê zindana dibin işkenceyê di tasfiye dike kadrê xwe tasfiye dike û lê li ser medya û li ser ekrana rêklama civaka ekolojîk û civaka yanî civaka temelî hez û meselê hane niha PKK ketî vî warê hane û HADEP û Dem Partî û HADEP partîvana jî mecbûrin li gorî zimanê şêwezara PKK a siyasî û a civakî û a îdeolojî biaxivin demokratin yanî ez nizanim yanî di vê lîsteya hanê de kî lêzbiyan e kî homoseksûel e ez vê mesela hanê ez dizanim lê ji bo gelê me giring e yanî divê ku nas bikin yanî ji ber ku bana nûnerê wê nûnerê civaka Kurd bin yanî çawa PKK li ser wan yekî wekî sezayî temelî ferz kir yanî dibe ku PKK gelek kesê din ferz kiribin lê bi kêmanî ev apoçiyê wilo quretiya dikin û xwe û parastinê dikin dema zirexne dikin diparêzin bi kêmanî nas bikin yanî ev kîn e ev çin e nasnama wanî civakî nasnama wanî îdeolojî niştimanperwer in çepgir in çin e dibê ev ji gelê Kurd werin naskirin yanî eger neyê naskirin demekî bi rastî vî gelê han ê apoçî ê demokratî hez hema li gorî prensîpên demokratiyê dibe vî gelê hanê nas bike yanî nûnerî wî çi ye yekî ji bi paraşûtê wilo neyê li ser wan neyê ferz kirin yanî ev vî gelê ku qaşo li ser neteweya demokratîk û ava demokratîk û nan û pîvazê demokratîk û çay û çeqilmasê demokratîk tê perwerdekirin dibê nas bike ev gelê han nas bike ev kandîdat ev namzed kî ye ev şaredar kî ye yanî hema PKK li gorî kêfa xwe rabin kî bînin li ser Amedê bikin serokê şaredariya Amedê yanî wilo nabe dibê xelkê Amedê xelkê Mêrdînê yanî nas bikin ana gelek spas edim qey yanî Birêz Ehmed Tur gîhaştî temenekî wilo baş û gelek kes di nava PKK hene PKK naecibînin lê bercewendiyê wan dixwaze yan jî naxwazin têkevin rûberû bi PKK re di nava wê pêla hanê dimeşin yanî Birêz Ehmed Tur jî yek jî ji xwedî ezmûneyê siyasî ye kevnare ye di vî emrê hanê de ser heşteyê diketiye dibe îdî dem hatiye biaxive ji vî gelê hanê re ew jî îdî bes yanî di nava vî keriyê hanê de wekî berxekekî bimeşe nabe yanî nema layıqî wî ye ne tenê ew jî hemû kesên ku di nava siyaseta Kurda de wilo manin nema divê vî mintiqê kerî li ser xwe û li ser civaka Kurd îdî bes qebûl bikin yanî yanî ew kî ye wê ez tim navê wî ji bîr dikim xurtekî Kurd e û ser TikTokê wilo derdikeve wilo tiştek nabe ji hat tiştek cemî tune ye wê rabe meselokê Kurda derkeve bibêje û ting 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 û bûk li ser hespeya kes nizane nesîbê kê ya û şêr şêra û çi şîne û çi mêra û çi kêra û çi penêra û ting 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 û Kurd jî kêfa wan ji wan tişt misêhanê wilo tê ev xort jî wilo xwe li ber dihilîne wilo xwe dibû tîne û li ber mûzîkê min navê wî ji bîr kirin hatibû Kongreya Penê pena apoçiya ku berê pena Kurd bû wilo zirkamîrayekî wilo li milê xwe kiribû di ber min derbas bû ya kî ye
والله ما في خورتي هادي تيم يكل تنشتام بو باشوري بو ويناس كر مو يناس نكر ميدي تي يعني لسر فيسبوك جار جار رادرتي ولو تشتاد بيجو وكيكو هلبستا بيجو وخو خارو مارو دقو وكي شغلي او فرهادي مردي لين بشكي او تر يعني بوچاغا خولو او دك يعني ابي ولو ورجم احمد ترك ونزارم تشو بسني احمد ترك بدو احمد ترك نبحو جاي من نبحو جاي بي نبحو جاي بككي كو ورن بسني بي يعني اف كان ميري ما سياسة مداري ما روسبية ما ايكوك احمد ترك دم هاتيكو بشكي خدي هلوستكي رخني درباري حقها في حمري هان درباس بوكو بككي حقها بيليست دبي خدي هلوس من خدي نارين بن يعني هنا حساب ابوكي يعني احمد ترك دناوا سياستا كرد هنا ابو دناوا نظام كر سرنان دقريا احمد ترك دناوا سياستا كرد جي دقرتو خدي رول بو يعني شاليه عشيرتي بش آلية مالباتي بش آلية زانبوني ب احمد ترك ابو يعني دخبه هيك اخويا قرشه مخابن يعني از لهيفيا نویسکارê me, rûspiyê me, rewşenbîrê me ê wekî Ehmed Tirk û xwedî helwest bin lê heta niha di vî halê hatine. Baş e, baş e. Biraderê me lîsteya xwe ya kandîdat û namzeta eşkere kirin, ez hêvî dikim hemû serkevin. Kîjan ku navê wî di vê lîsteya hanê derbas bîye bi xêr û bi serkeftin û bi serketin û bi yani bê zerer û ziyan bi ser bikevin lê xizmeta vî gelê han bikin yani ev gelê Kurd ku dengê xwe didi wan ji gel re bibin ala, bibin alîkar, bibin pişt û doza gel pêk bînin, daxwazê gel pêk bînin, ne ji mir bibin qehweçî û tirşikçiyê PKK û apoçiya û tiştên yani xwar û mar û yani civakê esas bigirin, ne rêxistinê esas bigirin yani. Hêviya me ev e, hêviya min ku PKK ji tecrübeya xwe ya berê hat hilbijartina de, hilbijartinên şaredariyê wenda kir, hilbijartinên parlamentoyê jî wenda kir. Ez hêvî dikim ku sûde werigire û li xwe vegere û bi xurt bihêz serkeftina bi dest bixe û civakê dûrî tund û tûjiyê, dûrî faşîzmê, dûrî dogmatîzmê bibin.